Seda keçên me di malê xwe de mane û temenê wan pir bilind bûye û xort jî li benda wê rojê ne ku ew jî bizewicin. Qelem. Ev pirsgirêka ku bûye kelem di pêşiya zewaca xort û keçan de. Hêvî Quço ev rapor ji we re hazir kiriye li ser vê mijarê. Qelen weke her tiştî buha bûye, tevlî ku ew ji berê de pirsgirêkek bû, lê îro di vê rewşê de bûye barekî giran li ser milê xortan. Di nerîna qîzekê de qelen bila nebe pirsgirêkek. Walla pîrek di vê halê de dibe wek sil'akê, mufawedat çêdibin, dibe wek eye wek wê wek eye tişt di malê qabil wek ji firotinê û kirînê re û kêm bik û zêde bik û keçikê me jî bi rastî yanî tefkîra wan carna a geleka ji wan ino ji wan were ino mucered bizewicin divê hemû tişt ji wan re mitwefir be divê mala wan Hemû tiştê dihebe. Taban ne wilo yek gav bi gav bimeşe, gav bi gav wê xanî ava bibe. Tu ji nifşkê gava tu bi van talebata tu gelekî tu tu yanî tu xorta pê irhaq bike wê mecbûr bibe wê deyn bike wê qirûda derxîne. Te wê heyata xwe giş bi dû de wê bimîne ino heta van qirûda biwefîne van deyna biwefîne û yanî dûr în'îkas dibe ser heyata wan yê zewcê jî. Cibarî wê meşakil çêbibin wê xîlafat têkebin navbêna wan de. Ji bo van pera ji bo yanî van mustelzemata ji yanî ne hemû tişt divê bê eminandin. Yek li gor wez'ê xwe hêdî hêdî wê çêbibe. Hin nerînên hene ku ev ne pirsgirêk e, ji ber her tişt buha bûye, divê ew jî bi van tişta re buha bibe. Ser mesela zewacê û qelen ez dibînim ino di zerfê re hinde bîma ino her tişt buha bin xelaek fahiş çêbûye fe bi talî ino pîrek jî ew qelenê pîrekê divê munsecim bi bi mutetelebata re û bi vê buhabûna kiçê bûye. Qelem berê di navbera meselen 200 250 hezarî bû bi rastî jinê karîbû vî meblexê han Her tiştê bixwaze bi cî bîne siwan xurfet nom bi ew hinek zêr ji xwe re bikire ew edewatin kehreba ji xwe re bikire lê ana bi nefsa vî meblexê han pîrek nikare riba tiştê berê bikire fe bi talî ez dibînim ino divê qelen jî bimeno her tişt bûne çar taq û pênc taq divê qelen jî bi talî pê re biabe. Di nerîna diyekê jî qelen divê ne pirsgirêk be li pêşiya mirovan. Li ser qelen ebeden ez ne bi qelen re me. Qelen gerek bê hilanîn her yek li gor îmkanatê xwe bicehizîne. Hinek hene bi milyonkî karin bicehizîne, hinek hene pênc sedî, hinek hene bi du sedî. Bes ebeden ne bi erqele nabêna qîz û xorta do ev tişta ya gerek nemîne û tewîye çêbibe her yek ino. Li gor îmkanatê xwe ev tişta ya bê tebiqandin. Bes esasê her tiştî tewîye jî hebe. Ino divê waî bi pîrek ino qelen ne nebe erqele ebeden nabêna seadeta qîz û xort û em tu hêvî dikin pîrekê me giş waî bibin û vî tiştî teqebulî bikin û hilê qelen hilê. Di nerîna welatiyekî de qeleng ne gelekî giring e lê a herî giringtirîn jiyaneke bi rûmet ji qîzê re peyda bibe. Qelen barekî giran e ser ey însanî. Zirûfêk em tê dieyşin zirûfin gelkî zehmet e. Bes welakin gavak însanêk bê qîza mero bixwaze mero jê wasiq kin û însankî qenc û xwedî exlaq û xwedî kar e. Mero keçika xwe bê muqabil didê. Ne ji bo zêra û ji bo xaniya ji bo tişta didê. Mero ji bo ku ino hîfazê li ser kerameta mero û exlaqê mero ku di mujtema de mero jê razî be. Lê ji bo nerîna vî welatî bi cî bibe divê ku têkiştinek di nav milet peyda bibe. Di nerîna qîza ku cara yekemîn ji mer ser qelen axivî û pirsgirêkê wê ji mer gotin. وعي ديال المجتمع دي تشيبي طبعا ضريا جمعياتها ضريا مؤسسات مجتمع مدني انه توعيه تشيبي جبر يعني براسي بوي مشكلات مجتمعي مدى انه قال لك نكارن بزوجن جبر انه هرب وان رتنا بزوجن في انه يعني ندوات شي ببن في نقاش شي ببن وعي شي ببن انه بشكي انه طلبات كيم ببن يك لجور وضعي خوا لجور طاقاتي خوا انه هفدو ارهاق نكن جبوك يعني بسبب مشاكل شينا بن سبب حياتك زوجي يعني بمشاكل لانه بمشاكل كيم ببن تيد خلافات تيد كيم ببن يكار باستمرار ببن نبو والله انه. Di vê halê pirrê sebebê mişakila ji ber ji ber pera. Arta FM dengê civatê ye. Arta FM dengê we ye.